Zozanên Sînegê yên li Agirî wek zozanên Bîngol û Fereşîn û Sîpanê Xelatê bi nav û deng nebin jî, bi kaniyên sar û ava zêde, giyayê hêşîn û bayê hênik, havînan de hezaran pez û bizin û çêlan dihewînin. Niha li zozanên Sînegê dema kurkirina hêriyên pez hatiye. Li gelek deverên Kurdistanê birîna hêriyên pez wek festîvala berxbirê bi şahiyên girseyî bi rê ve diçe. Di kurkirina hêriyan de hemû koçer û dost û xizm alîkariya hev dikin. Meheke em hatine zozanan, xelk hatiye ji bo kurtkirina hêriyên pezi. Îsal salek berhemdar e. Baran xweş barî û giya heye. Li vê derê pênc kes hêriyan dibirin. Hêvî dikim îro em 300 miyan derbas bikin. Koçer bi stranên kurdî kurkirina hêriyan wek şahiyek di nav ahengê de dikin. Mihemed ji zaroktiya xwe ve hêrî biriye. Li vê carê ji bo alîkarî hatiye. Şu anda biz gençlerle yarışa giriyoruz. Onlar 20 yaşında. Ciwan 20 salî ne. Ez gihîştime 50 û em pişbêrkê dikin. Lê ew nagihin min. Me nîvê karê xwe îro kir. Sibe temam dibe. Ez ji bo hevkariya hevlinkê xwe hatime. Av û hewayê zozanan ji bo me baş e. Gençler de geliyor. Zozanên Sînegê li navçeya Avkevira Agiriyê bihar û havînan dibe warê koçerên deşta Îdirê. Herêma Serhedê wek kogeha ajaldariyê tê binavkirin ku piraniya berhemên ajaldarî bo Bakurê Kurdistan û Tirkiyê li herêma Serhedê tên dabînkirin.